Li tenişta vê rewşê hûn dizanin rewşa Dêrhafirê jî heye ku ew jî li ser riya Reqa Helebê ye. Car bi car çekdarên hikûmeta veguhêz êrîşî wê deverê jî dikin û komkujî jî carekê di nava welatiyan de pêk anîn. Di derheqê vê yekê de yek ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk li eniya Dêrhafirê Rustem Kobanê got, Ew amade ne bersivê bidin her êrîşekê û qet li hemberî van binpêkirinan bêdeng namînin çimkî parastina vê deverê yek ji erkê wan e. Rustem Kobanê piştrast kir ku ew tu carî nahêlin yan jî gavekê paş de navêjin. Yanî nizanin gava paş de bavêjin, berova jî eger ku aliyek êrîşî wan bike wê gavê bi pêş de bavêjin. Yanî wiha wana davêjin, gundiya topbaran dikin. Xwesteka wan ku vî gelî ji gundan derxe ji ber ku êrîşê xwe berdewam bikin. Yanî zaten hevalê me jî hazir in, her tim amade ne. Piştê li hevalê me didin dibê qesede ew davêje, ema ew ne rast e. Yanî yanî xwe dixapînin, me naxapînin. Yanî her tişt bîlê, her tiştê aşkere. Ê ji ber weka jî hevalên me jî hemî jî hazir in, amade ne, em cî xwe ne. Yanî bira vî tiştî baş zanibin. Ti carî em gav şinda lê naxin, em ê gav pêş de lêxin eger ti êrîşek çêbû. Yanî bu demakê rast e ew dixwazin hatinê bişkînin, pêş de werin, tevlihevliya derxin nav sivîlê de. Ê hema me pêşiya wan girtiye. Yanî ew cesareta xwe nîne derbasê vî alî bin. Hema çawa ji te re bêjim yanî topan bi bi hawinan davêjine gelê me yanî gelê me vê derê jiyan dike. Ew ji te re bêjim çawa yanî sivîlan hedef digirin. Ê ji ber warga jî em jî bersiva wan didin û em jî hazir in yanî em hatine hîro va sivîlan biparêzin. Em natine ji bo em wekî wan bikin, em dizî sivîlan bikin tiştê wisa nîne. Em niha hazir û amade ne. Hevalê me jî me got hazir in. Em ê her tim vê derê bin.